Silav roj baş hevanlo hîro dîsa rojeva me gelekî germ e. Çend û çên ku me amade kirine dixwazim jara pêşkêş bikim. Niha hem êriş û tehdîtên dewleta Tirkiye hene li hember Rojavayê Kurdistanê ku hem çiwa ji nav der dikevin bersiva qesedî heye elbet. Ew dîmenên ku hûn ê bibînin li ser medya civakî artêşa Tirkiye ketiye serêkaniyê Efrînê ji wan derewan ve. Yani li ser xaka Rojavayê Kurdistanê rast e wesayetên eskerî hene ê zirxî hene amedekariya tiştekî dikin. Lê qesede dibêje vê gavê sakîn bin. Vê gavê tehdîtekî ciddî em nabînin. Li bendê bin em ê bersiv bidin we dibêje. Çavkaniyên herêmî radgihînin ku du hêvarê karwanekî eskerî ya dewleta Tirkiye derbasî serêkaniyê biye nava xaka Rojavayê Kurdistanê. Ez hema dîmenê wî jî ji we re bînim. Ev dîmen evê ne. Dîmenê dawî ne. Me kir manşet bi vî şeklî bila bimîne. Li gorî nûçeya Nord Pressê karwana eskerî ya dewleta Tirkiye di deriyê Edwaniyê de derbasî bajêr biye li Rojavayê Serêkaniyê. Di medya dewleta Tirkiye de jî hate îdiakirin ku leşkerên Tirkiye ji Efrînê, Serêkaniyê û ji Bakurê Helebê derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê bûne. Medyaya Tirkiye her wiha tiştekî din jî îdia kir. Karwanên leşkerî yên Tirkiye ber bi Minbiçê ve jî çûne. Rêveberiya Şamê di aynî demê de hêzên nû, dron, top şandine dêre zorê. Yani xuya ye eger hazirî operasyonekî were kirin, ev operasyonekî hevbeş ya dewleta Tirkiye û Rêveberiya Şamê ye. Tiştekî wisa tê gotin. Hin dîmen jî li ser medya civakî hatin parvekirin. Mesela ez dibêjim ev bi destê AKP tê belavkirin ev dîmen. Çima? Hevan ji ber ku hin rayedarên girêdayî AKP. Mesela hin kesayetî hene girêdayî AKP ne? Ew van dîmenan parve dikin. Em çi jê derdixin? Em dibêjin ev operasyonekê tirsandinê ye. Şarê psikolojîk e. Dewleta Tirkiye li hember Kurdan da ye dest pê kirin. Ji bo ku Kurd hinek bitirsin, ji bo ku li ser masê hinek ez hema van dîmenan bînim hevanno binêrin kî ji we re parve kiriye. Îja yê Kurda Kurd xwedî tecrübe ne. İmkana ku Kurd bitirsin tune ye. Yani wan aliye de hinekî rehet bin. Çi hatibe ew ê wisa were pêşwazî kirin. Dewleta Tirkiye bikeve Rojavayê Kurdistanê nikare jê derkeve. Yani bixwaze derkeve jî nikare jê derkeve. Wê demê ez ji we re bêjim Tirkiye ser û bin dibe. Ne ji aliyê eskerî ve. Bi qasî 30 milyon Kurd hene li Bakurê Kurdistanê. Ew ê ser û binbûnekî pir ciddî çê bibe, di encamê de dibe ku Kurdistanekî serbixwe ava bibe. Ha bi niyetekî baş yeketiyekê Kurd û Tirkan çêbe, ew yeketî çê dibe, bi hevrabûnekê çê dibe, dewletekî hevbeş çê dibe. Lê bi darê zorê êdî kesek nikare milê Kurdan dayîne. Bi darê zorê nemimkün e. Dewleta Tirkiye dikare 10 milyon Kurdan qetil bike. Virata problem tune, dikare bike. Lê encam nagire, nemimkün e. Kurd milletek xwedî sosyolojiyek cuda ye. Înada Kurdan pir giran e. Yani kesek nikare serê Kurdan berjêr bike. Ne mümkün e. Veya ya dewleta Tirkiye çawa xwesa gore nabîne. Ya ji zîndana Amedê we qet tecrübe xwe negir. Ya anha bi hezaran însan, bi dê hezara însan di zîndanê we de ne. Ya rojekî wediyê Kurdekî îtiraf kiriye serê xwe xwar kiriye hatiye lingê we. Ya tiştekî wisa heye. Ya qet we Selhedîn Demirtaş nenêrî we qet mêzê nekir. Ez bimirim jî di zîndanê de cenazeyê min tîk derbixin. Kesekî dibe Kurdekî serî tewandî nebîne. Ev dibe derkeve, derkeve ji nava civaka me derkeve, tiştekî wisa çê nabe. Hele li hember milletê, li hember dewleta Tirkiye tu seriyekî Kurd dibe neyê tewandin. Ne tene li hember dewleta Tirkiye, li hember tu milletekî, li hember tu dewletekî. Tiştekî wisa dibe êdî em derbixin. Ji ruhê xwe derbixin, ji zihniyeta xwe derbixin. Serî tewandin tu ne ye. Çi dike? Dikuje? Em têra xwe hatin kuştin ya. Ma em çêtirin ji mazlûm doğanan, em çêtirin ji Mehsûm Korkmazan, em jî çêtirin ji Sakîne Cansizan. Çi tê serê me bila were yani. Çi tê bila were. Merû tedbîrê xwe digire.
ama merov ji mirinê natirse. Ne mümkün e. De berdêla tirsandina ji mirinê de tu nikarî serê min bidî tewandin. Ne tenê serê min, tu nikarî min bilivînî jî. Milê min jî nikarî bînî xwarê. Daîma hevano tîk bisekin. Milê xwe singê xwe derxin pêş. Daîma bi xwe bawer bin. Zana bin, xwe pêş bixin, xwedî li nirxê xwe derkevin, xwedî li qîmetên xwe yên netewî derkevin, xwedî li zimanê xwe derkevin. Xwedî li hebûna xwe û kurdiyetiya xwe û nasnima xwe derkevin. Tu car Kurdekî nebînin ku serê wî tewandî be. Wel Kurderê Kurdekî serê tewandê dît, bigirin, bilerizînin û bila were ser hemdê xwe. Ew qas, ew wisa ye. Ji ber vê Rojavayê Kurdistanê jî ez nabêjim hêzê me eskerî ê herî lehengin, dikarin dünyayê serûbin bikin. Tiştekî wisa îdia nakim. Lê li cem Kurda tiştekî heye ku tu car têk naçe ew jî îrada milletê Kurd e. Wêrekî cesereta milletê Kurd e. Dünya alem ji ber Daişê revî. Dünya alemê serî tewand, serê wan hat jêkirin. Ama milletê Kurd çawa ku xwe îspat kir, divê li hember dewleta Tirkî jî bi eyna wê xwe îspat bike. Serî tewandin tune ye. Xilas. Çû. Yani vê tiştê em bixin nava ruhê xwe, zihniyeta xwe. Niha rewşenbîrên Kurd Tirkan, rojnamegerên Tirkan, derdorên AKP, wextê ku mesele dibe êrişa li ser Kurdan, çawa har dibin. Çawa dua dikin ji Xwedê re. Mesela ev hevano îbret e. Binêrin. Ev navê vî kesî Mehmet Alî Kulat e. Veya normal ajansekî wî heye ya anketan. Xwara ji xelkê pirsan dipirse, anketa hilbijartina çê dike. Mesela niha çi dibêje hûn geliyor gelmekte olan mesela. Pesnê artêşa Tirkiyeyê de çend hev wesayetên eskerî nîşan dane divê dewrê de sal 2025 çend hev wesayetê eskerî di tarihê de çin kevin serê kaniyê bi armanca dagirkirinê, wêrankirinê, bi armanca diziyê, bi armanca destayînin ser mal û milkê xelkê, bi armanca rijandina xwîna xelkê bêguneh pesnê wê dide. û navê jî Mehmet Alî Kulat e. Sibê heta êvarê di Twîta da vir gevezetî dike û rewşenbîrê me Kurdan jî Mehmet Bey, Sayın Kulat ecêb însanin. Em Kurd jî pir ecêbin. Di medya civakî de em guh didin van însanan binêrin hayîra vesîle olması. Yani divê bila çûna eskerê me ya Rojavayê Kurdistanê li ser xêrê be, Xwedê Teala zirar nede wan, divê yek kevirekî jî li nenûga eskerê me bikeve em diêşin bila lê nekeve. Ev zihniyet ne avî kesî tenê ye. Vana hemî derdorên AKP ne. Binêrin em di nava pêvajoyê de ne, em hêviyekî çawa di dilê xwe de dihewînin, ew armancekî çawa di dilê xwe de dihewînin. Sextekarî ev e. Doh mijwara behsa Mehmet Ûçûm kir, sedî set divê were tasfiye kirin, ev kes û ev zihniyeta wî. Dixwazim bêjim doh li ser navê AKP, li ser navê Tayyip Erdogan bêhurmetiyekî pir mezin li tevgera Kurd hate kirin. Min doh vîdeoyekî taybet doh bi şev li ser wî çêkiriye. Heval bixwazin dikarin hermîkê vê temaşe bikin. Mehmet Ûçûm tişta ku dinivîsîne ji heddê xwe derbas dike, zorê li tevgera Kurd dike ku însanên ku xwedî fikrê cuda ne di derbarê pêvajoyê de wana tasfiye bikin, wana bêtesîr bikin. Bînin bîra xwe gotina bêtesîrkirin bikartîne. Bêtesîrkirin di lûgata artêşa Tirkiyeyê de tê mana înfazkirin. Yani kuştina kesekî. Ji ber vê ye digotin ew qas hêzên Kurdan ew qas hatin bêtesîrkirin. Yani gotina kuştin kirine bêtesîrkirin. Ji ber vê em viya peyamê we jî ana dibînim temam e. Kontrola min ser peyama tune ye. Ez nikarim bixwînim, ez nikarim dekonsantre bibim. Ji ber vê yekê li min biborin, ji xwe re binivîsînin, ez paşê dixwînim. Êdî maya ser we, hûn baş dinivîsînin, xirab dinivîsînin, hûn heqaret li me dikin, heqa te ez nizanim. Êdî maya ser wîcdana we û maya ser exlaqê we.
ez bim ji xwe re tiştê baş, tiştê maqûl dinivîsînim. Ez bim pêşniyazê maqûl dinivîsînim. Ez bim heqaret li kesekî nakim. Tiştê maqûl e. Gotina me ya meşhûr heye, zû de em kar neaniye. Çi dikî bike bila bedew be. Peyam dinivîsînê bila bedew, peyamên bedew bin. Fikrê te bila bedew bin. Her tiştê te bila bedew bin. Ev tiştekî din jî hat bîra min. Di derbarê vê nivîsa Mehmet Uçum de min pir dixwast hevalê me rojnameger yên derdora tevgera azadiyê bikaribin bersiv bidin vî însanê bêhed. Çima li ser min maye ku ez bersiv bidim vîya. Ya anha sibê du sibê tê disekine bi dehan rojnameger radibin li ser navê tevgerê viyalê êrişê xelkê dikin. Êrişê Başûrê Kurdistanê dikin. Êrişê nizanim Kuderê dikin. Îrol Kuderê ne? Mehmet Uçum ji heddê xwe derbas kiriye, talîmat dide tevgera azadiyê ji bo însanên di nava xwe de û însanên derve xwe tasfiye bike. Pir vêkirî. Hûn çima bersiv nadinê? Ka cesaret e we? Hûn çima li hember Kurdan hûn wêrêkin û li hember xelkê, li hember dijmin hûn aqasa tirsonekin? Ka cesaret e we? Çima hûn dengê xwe nakin? Ya mesele ev e. Ji ber vê yekî herkes bi rastiya xwe dayîne ser masê. Ez ê binêrim. Ez weşanê derketim, ez ê biçim tweetê hemî hevalê me rojnameger binêrim. Ev ê ku eyar didin cîhana rojnamegeriyê ya Kurdî. Ev ê ku eyar didin rewşenbîrên Kurdan. Ev ê ku eyar didin Başûrê Kurdistanê kal Kuderê ne li hember berdevkê AKP li Kuderê ne. Em ê binêrin. Hûn jî bibin şahet niha di derbarê vê operasyona tirsandinê ya dewleta Tirkiyeyê fermandarê Lîwaya Bakur a hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê heye, Ebu Ömer Edlibî, hûn canan navî wî dibihîsin, li ser mijarê çi dibêje? Heta vêkeliyê jî tu pêşketineke meydanî ku li ber çavan xuya bike, tiştekî ku mirovan bixe nava tirs û fikarê tune ye. Hêzên Tirkiye rast derbasî min biçî nebûne. Me ji çavkaniyê xwe herêmî ê eskerî ji îstixbarata xwe heta niha agahiyekî wisa negirtiye. Li dêre zorê yan jî li serê kaniyê jî hêzên zêde ên ne asayî nehatine şandin. Normal hêzên dewleta Tirkiye hene li serê kaniyê. Li dêre zorê hêzên hikûmeta Şamê hene. Wana hemî hêzên normal ê rojane ne. Tiştekî ne asayî tune ye dibêje. İdlibî diyar kir ku rewş niha dibin kontrolê de ye. Hêzên li qadê ji bo parastina ewlehî, ji bo parastina aramiyê niha wezîfeya xwe, erkê xwe ê normal bijîh dinin. Ya tiştekî awarte ku mirov bi çavan bibîne dibe me nediye. Rewş dibin kontrolê de ye. Ebu Ömer İdlibî destnîşan kir ku piraniya nûçeyên ku têne belavkirin dikevin çarçoveya şerê medyayî. Em jî hêvî dikin ku şerê medyayî be, em jî hêvî dikin ku dewleta Tirkiye riayet bike ji vê pêvajoyê re ji agirbesta di navbera dewleta Tirkiye û Qesedê de. Ji xwe daxuyanî Amerîkayê hebû. Amerîka şert danî bû ser dewleta Tirkiye, dibe tu êrişê Rojavayê Kurdistanê nekî. Dibe tu rêyên diyalogî helbijêrî. Hakan Fidan tenê ji bo vê armancê hate vexwendin ji bo Washingtonê. Ya Amerîkayê piştgirî daye Rojavayê Kurdistanê, pêşgirî daye Pêşmerge, ez ê wê nûçeyê jî ji we re bixwînim. Ama heta vêkeliyê tiştekî ku mirov jê ji ber wê bikeve panîkê tune ye hevano. Artêşa Tirkiye niha welhasıl yani li qadê erkê xwe yasayî me got gelek tiştên ku têne belavkirin hevano beşekin ji şerê medyayî. Belavkirina erê. Em teqez dikin ku Qesedê dibêje. Em teqez dikin ku rastiya li qadê hinek cuda ye. Hebûna artêşa Tirkiye tune ye. Goh nedin gotan. Em bang li xelkê xwe li milletê xwe dikin ku goh nedin gotan. Goh nedin agahiyên tenê ji çavkaniyên cuda têne belavkirin. Divê goh bidin çavkaniyên ciyê baweriyê. Yani çavkaniyên Qesedê çi bibêjin ew e. İstixbarata Qesedê bi hêz e li herêmê. Ewlehiya xelkê, aramiya herêmê
karê sereke ye, tu biryarên aloziyê yan leşkerî yên ku ji kontrolê derketibin vê gavê tune ye. Tê bîra we wê rojê îddiayek derketibû, me jî belav kir, me got îddia heye ku Tayyip Erdogan Mazlum Abdî di nava xwe de biryar dane hevûdû bibînin. Hat bîra we. Tayyip Erdogan derketiye dibêje tiştekî wisa tune ye. Wî rojî ez li ser gotina evê fikirîm. Di Tirkî de gotinek heye dibêje bendeniz bedran dere. Ya ez pir fikirîm. İnsan çima ji xwe re dibêje bendeniz? Wextê xwe didî naskirin yani tu dibêjî ez bedran dere. Tirk dibêjin bendeniz bedran dere. Ez şaşmam. Me got yani divê ez ê min nexweşiyek min heye ez heta gotinekî nehemînim, heta gotinekî sedî sed wateya wî, etîmolojiya wî fehm nekim, bikar nayînim. Di Kurdî de jî wisa ye. Di van salên dawiyê de gelek gotin ketine nava Kurdî, ji Tirkî hatine, ji Farsî hatine, ji Erebî hatine, ne mesele ye. Ji zimanê Ewropî hatine. Bi giranî tevlîbûna zimanê Ewropî nava Kurdî ez tercih dikim, bikar tînim. Mesela mîna empoze. Mesela tiştekî li ser kesekî ferz dikî. Awî tu empozî wî dikî. Empozî latînî ye. Îjar anîne gotina ferz ya Erebî lê zêde kirin. Ez zanim kîjan hevalê çêkir de di dema me TV de hevalekî me çêkir, navî nedim. Îja di nava civaka me de bicih bû. Bi xêra me TV heqeten gelek gotin bicih bû di nava civaka Kurd de. Ew ferzkirin jî yek ji wan e. Mesela tiştekî li ser kesekî ferz dike. Gotinekî olî ye, gotinek Erebî ye. Tamam. İja niha ev gotina bendeniz em ketin pê, me lêkolîn kir, me dît hevano ji gotina bend tê, bend. Goyal min e, gotina bend tê. Ew normal bendê Kurdî yani, ew bendê ku mirov girê dide. Paşê me got baş e, çima Kurdî em gotina bend bikar nayînin? Paşê me dît tu Kurdî de jî gelek gotin hene çavkaniya xwe ji bend dikirin. Mesela gotina pabend ku di van demên dawî de qesede pir bikartîne. Em pabendî peymana dehê adarê ne mesela. Bend. Yani em girêdayî wî ne. Bend pê girê didê. Ne em girêdayî wî ne. Ew bendenîz eleqa wî bi bend heye. Ez pêşî bendenîz xilas kim. Bendenîz tê mana ez girêdayî te me. Ez kolê te me. Ez qûlê te me. Di wê manê de ye. Qûl, kole ew însanin ku bend di destê wan de ye yan jî bend di stûyê wan de ye û di destê te de ye. Mesela kûçik bendê te ye. Bende ye yani. Çünkü kuşkê te ye. Kolê te ye. Di wê manê de bende. Îjar wextê ku tu ji însanekî re bibêjî bendeniz bedran dere mîna ku tu bibêjî ez kolê te me. Ew qismekî kurmancî de çawa derbas bûye? Ez benî. Ez benî. Tu wextê zarokê xwe dî naskirin tu dibê kolê te be işte yek hesû yek hesû ya tu zarokê xwe çima dikî kolê min? Tu çima dikî kolê xelkê? Ev jî adetekî pir ecêb e ketiye nava me Kurda me fehm nekiriye ji ku derê tê. Kolê te be pênc salî ye. Kolê te be nizam çima kolê min be? Van tiştana dibê em nava çand û kültûra xwe derxin pir baş dibe. Îja ev bendenîz jî yani ez kolê te me falan bêvan. Me girêdana wî bi Kurdî re çêkir. Mesela hevan no. Bend û qeyd heye ne? Bend. Bend û qeyd heye. Li benda te me. Li benda te me mîna ku ez bi derekî ve hatime girêdan ez li benda te disekirim. Ew jî ji wê derê tê. Wekî din bendewar mesela. Bendewar heye. Mesela parêzbendî jî ji wê derê tê. Parêzbendî yani dokunulmazlık ez dibêjim qey ew bend heye. Bendav jî. Her tiştê girêdayê bendê ji bağlılığı ji girêdanê tê. Girêdan û bend. Her tişt ji wê derê tê. Koka wî Kurdî ye. Ez ji wî şaşmam. Gotinekî din ku pir bala min kişand hevano ew ye naçîsane. Çima însan wextê ku dixwazin berhemekî xwe pêşkêş bikin yan dixwazin behsa xwe bikin dibêjin naçîsane. Ev naçîsane ji ku derê tê?
سکتم پیویجی من دیت اوجی کردیه اوجی کردیه مثلا گوتنا نا دمانا نگاتیف ده نایامه نورماله yani na yani mesela naçım yani jî tiştekî mîna tune be yani mesela nexweşe tişta negatif ku nayame ya nayame normal ew çi jî di mana kurmancıya me çi ye yani hiçbir şey yani tu tiştekî nine yani çi nine yani naçîsane yani tişta ku min nivîsiye berhema ku min nivîsiye ne tiştekî ye divê manê de naçîzane me wisa şîrovekir ez hêvî dikim me rast şîrovekir be wana tiştên balkêşin wisa hat bîra min hefteyekê serê xwe serva gotina ji xwe re diêşînim tê pêşiya min ji bo yê ez heta gotinekê nehemînim qebûl nekim ez nikarim normal di axaftina xwe ya rojane de bixim nava hevokê xwe nikarim we goterê serokatiya ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiye li ser îddiayên ku dihatin gotin wê Mazlûm Ebdî û Recep Tayyip Erdogan li hev bicivin got rastiya van îddiayan tune ye Rêvebirê Enstitûya Ewropayê ya Lêkolînên Rojhilata Navîn a Bakurê Afrikayê Adîl Bexewan beriya niha diyar kiribû ku Recep Tayyip Erdogan û Mazlûm Ebdî li hev kirine ku wê rojekî bêne cem hebûdû civîn çêbikin li belê Serokkomarê Sûriyê Ehmed Elşara hewl de rê li ber van hevdîtinan bigire. Di vê çarçovê de Serokê Ragihandinê yê Serokkomariya Tirkiye Burhanettin Duran di derbarê mijarê de daxuyaniyekê daye li ser hesabê xwe medya civakî dibêje di bername yan jî di ajandeya siyasî ya Tayyip Erdogan de tut tekiliya bi Mazlûm Ebdî re tune ye. Ev îddiayên bê bingeh bi zanebûn yan jî bi nezanî têne parvêkirin, araya giştî dixapînin, armanc dikin ku baweyekî cuda bandorê li polîtikayên ewlehiyê yên Tirkiye bikin. Ya çi eleqayî bi ewlehiya Tirkiye heye ya? Ew jî zêde mübalağe dikin ya. Bandorê li ewlehiya Tirkiye bikin. Ya dua bikin ku însanek pîr û pak mîna General Mazlûm Ebdî tê bi serokkomarê were hevdîtin çêdike hûn şukur bikin ya. Ya ez wî dibêjim hinekî dîk bisekin em milletê Kurd dîk bisekin ya. Serokê Parlamentoya Tirkiye hevalno Numan Kurtulmuş ragihand ku mijara Tirkiyeyê bê terör ne tenê erka Komîsyona Parlamentoyê ev projeyekê dewletê ye. Ev baş bû me bihîst projeyekî dewletê ye tê wê manî ku di hilbijartinên pêşiya me de hûn ne mecbûrin bi AKP re tifaqê çêbikin hûn ne mecbûrin dengê xwe bidin AKP ji bo ku ev proje bi pêş bikeve hevalno. Aman MHP AKP tu car dengê xwe nedin bana. Madem projeya dewletê ye Dem Partî partiyek siyasî ya dewletê ye. Em dengê xwe bidin partiyê xwe. Ez nabêjim tenê Dem Partî. Nêzê 10 partiyên siyasî yên Kurdan hene li Bakurê Kurdistanê hûn weke hilbijêr, weke Kurd zorê li partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê bikin bila hemî werin dibin banekî de dibin şemsiyekî de kom bibin Tifaka Kurdistanî û dengê xwe bi vî awayî bidin wan. Bidin Tifaka Kurdistanî pir giring e. Me gelekî wext wan da kiriye heta niha ji ber tifaqên ku ne li gorî kültûra me û sosyolojiya me bû ji vir û pêve pêşniyaza min ew e ez ê jî di vê çarçovê de daîma bang li heval û dostan bikim Tifaka Kurdistanî bi pêş bixin ne 10 partiyê me hene ji xwe li gorî ruhê pêvajoyê jî li gorî ruhê demokrasiyê jî milletê me ê Bakurê Kurdistanê heta ku li hev neke di derbarê qedera wan de biryar nikare were girtin. Divê em li hev bikin. Em biryarê bidin. Rast e ne rast e? Tifaka Kurdistanî divê merov tune ana ha ezanim tune ye. Nebêjin tune ye. Ezanim tune ye. Em zorê li partiyên siyasî bikin ku tifaqê çê bikin.
Lejneya Giştiya Parlamentoya Türkiye îro ji bo hevdîtinên bütçeya sala 2026 bi serokatiya Numan Kurtulmuş li hev ceviya. Kurtulmuş da axaftina vekirinê de balkişan ser xebatên Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasî ya ku li Parlamentoya hatiye avakirin. Numan Kurtulmuş diyar kir ku xebatên godarîkirinê yên Komîsyona Hefteya Borî bi dawî bûne. Dibêje ez hêvî dikim ku ev komîsyon perspektîfa giştî ya di derbarê bilindkirina standartên demokratîkên Tirkiyeyê bi raporekî di demekê Kurd de pêşkêşî Parlamentoya Tirkiye were kirin. Rêkarên ku dê piştî vê bêne kirin, wê li gorî raporên vê komîsyonê bi xebata hevpariya partiyên siyasî yên hêja wê werin diyar kirin, dibêje Numan Kurtulmuş. Wekî din teqes kir ku ev pêvajo dibin koordînasyona dewletê de ye. Tirkiyeya bê terör tenê di qada erkê Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî Demokrasiyê de nineye. Ev projeyeke dewletê ye. Hemû saziyên eleqedar yên dewletê, bi taybetî saziyên me yên ewlehiyê, ji bo ku ev pêvajo bê qeza bê bela were birêvebirin, were encamkirin, bi koordînasyoneke bilind erkê xwe bînin cih, dibêje Numan Kurtulmuş. Bang li saziyên xwe yê dewletê dike rast e, mîna berdevkî AKP bang li tevgera Kurd nake, ji hedê xwe derbas nabe. Kurtulmuş wekî din hevanno di axaftina xwe de bangekî din jî kiriye, destûrekê nû were çêkirin, yani anayasayekê nû. Mesela doh ew berdevkî AKP dibêje tu tiştekî ku bikaribe prensîbên bingehîn ê Cumhuriyetê xirab bike dibe em tê de tunene. Hatta di demokrasiyê de jî piştî ku çek hatin danîn mesele xilas bû, hemî tenê mijarên di çarçoveya millî da yekbûnê de ancak em dikarin guftûgo bikin bi Kurdan re. Mijarê din na. Divê binêrin Numan Kurtulmuş dibêje destûrekê nû dibe em ê bikaribin çê bikin. Beriya her tiştî çêkirina destûrekê nû, destûrekê sivîl, demokratîk, dibe beşdarbûnekî xwedî berpirsiyarî gelekî giring e. Em hêvî dikin ku rêznameya navxweyiya parlamentoyê, yasaya partiyên siyasî, yasaya hilbijartinê jî werin guhertin. Wekî din kî amade bû li wê derê? Kî amade bû? Özgür Özel, serokê CHP. Devlet Bahçeli, serokê MHP. Hevserokên Dem Partiye, Hatîmoğulları Bakırhan. Serokên partiyên din jî amade bûn. Beriya civîkê hevserokên giştiyên Dem Partiye, Hatîmoğulları Bakırhan çûn cem Devlet Bahçeli destê wî girtin, halê wî pirsîn, saxî û selametiyê jê ra hêvî kirin. Siyasetmedar Sırrı Sakık li ser pêvajoyê got eger em tekiliyên Kurd û Tirkan ji nû ve sere rast bikin, divê Herêma Kurdistanê, Herêma Rojavayê Kurdistanê jî bigire nava xwe. Tu perçe nikare li derve were hîştin. Kes nikare bibêje ez tenê bi Kurdên Tirkiye re, li Kurdên Bakurê Kurdistanê re li hev dikim. Çimkî çawa ku tu nikarî bi nîvê mirovekî re li hev bikî, bi nîvê din re jî şer bikî, tu nikarî bi beşekî gelekî giring re li hev bikî, di beşê din re jî şer bikî. Sakık iddia kir ku polîtîkaya înkarê ya demdirêj ya Tirkiye êdî ji aliyê dewletê ve nayê domandin û vê siyasetê zerarekê mezin daye welêt daye milletê me. Sırrı Sakık pêvajoya sala 1993 ya ku bi Turgut Özal re dest pê kiribû, rewşa îro dan berhevû de muqayese kir. Sakık got, wê demê wî li Şamê bi Abdullah Öcalan bi Celal Talebanî re hevdîtin pêkaniye. Dibe wê demê tirs û fikarên birêz Abdullah Öcalan ew bû ku Turgut Özal bê hêz e, bê quwet e, hêzên di nava dewletê de dikarin wî bikujin. Çawa bû? Ji xwe tam em dema ku li Şamê bûn, xebera mirina Turgut Özal hat ji me re. Wê demê dewlet di destê hinek rêxistinên Kurd de dîl bû, esîr bû dewlet. Îro zehmet e mirov rastî çetên wisa were. Lê îro jî tirs fikara dengan heye a siyasetê. Yani siyaset bûye esîrê destê dengan. Partiyekî dema hîspikê ku rêjeya dengê wî kêm dibin,
dikare dev ji pêvajoyê berde. Ev e esas. Merov îro esîrê destê tiştekî din in. Ji ber ku bi salan e raya giştî bi propagandaya netewperestî hatiye dagirtin, siyasetmedar ji wendakirina dengan gelekî ditirsin. Li gorî Sakik, pêngava serokê MHP Dewlet Bahçelî ne tenê gaveke şexsî ye, lê hewldaneke ji bo kêmkirina rîskên herêmî yên li ser Tirkiyeyê ye. Sırrı Sakik teqez kir ku Abdullah Öcalan 40 salin ji bo müzakere aştî amade ye. Lê şiyarî da ku eger pêvajo bawekê girtî û neşefaf were bi rê vebirin, ev yek wê bibe sedema gumanan bêbaweriyê. Sakik her wa diyar kir ku parlamentoya Tirkiye piştî van pêşketinan rageşî kêm biye, hîn jî xeteriya sabotekirina pêvajoyê ji aliyê beşên netewperest yên xwe ji şer xwedî dikin heye. Yani yên xwe ji şer xwedî dikin, yên netewperest hê jî dikarin vê pêvajoyê sabote bikin. Xaleke din ya giring ya hevpeyvînê rola Herêma Kurdistanê bû. Sırrı Sakik destnîşan kir ku çareseriyeke rasteqîn bê tevlîbûna perşeyên din ên Kurdistanê pêk naye. Kes nikare bibêje ez tenê bi Kurdên Tirkiyeyê re lehev dikim. Pesnê rola serokê Herêma Kurdistanê jî da, Birêz Nêçîrvan Barzanî di vî warî de rolekê bi qîmet hildigire ser xwe. Sırrı Sakik hevano parlamenterê Dem Partiyê yê Agriyê ye, hevpeyvînekî taybet daye Rûdawê Rêzdar Kosar Osman. Edîtorê Rûdawê ye. Hevalên bixwazin dikarin biçû wê derê de bixwînin. Ev e. General Mazlum Abdî dîsa daxuyaniya wî heye. Ez hema bînim ser ekranê. General Mazlum Abdî di yekemîn salvegera rûxîna desthilata Esad de peyamek belav kiriye. Mixwest wê peyamê bi were parve bikim. Dibêje dadwerî, aramî, hevparî, parastina mafê pêkhateyan armanca me ya esasî ye. Mazlum Abdî bi rêya hesabê xwe X'ê ragihand ku Sûriye beriya niha bi salekî bi rûxîna rejîma berê re derbasî qonaxekê nû bûye. General Mazlum Abdî gelê Sûriyê pîroz kir, diyar kir ku ev salveger îradeya Sûriyeyan ya ji bo avakirina siberojekê li ser bingeha dadwerî, aramî, hevparî û parastina mafê hemû pêkhateyan piştrast dike. Em girêdayî peymana dehê adarê ne. Vê derê de gotina pêbendî bikardîne. Pêbendî. Ew mesela bend ku me gotibû yani em girêdayî peymana dehê adarê ne. Em hê jî li ser soza xwe ne. Di wê manî de dibêje. Hinek dibêjin pabendî, hinek dibêjin pêbendî. Ev gotinên nû neketine Kurdî em çawa bikin nizanim. Gelo em ê jî bikarbînin. Ama çi dibe bila bibe ez ê Kurte çibû? Kurte girtek ez ê bikar nehêlim. Girtek di mesela tutanak da mesela. Tutanak jê re dibin girtek. İja wextê tu bêjî Kurt, aliyê wê Kurt, Kurt te girtek ji xwe derew derket. Li meclîsê hemî tiştên derew parve kirin. Esas ne ew bû? Mazlum Abdî balkişand ser giringiya qonaxa niha ku em tê dane got, qonaxa niha berpirsiyariyeke niştimanî ya hevpar û diyalogeke berfireh li ser me ferz dike ku berjewendiya Sûriyeyan di ser her tiştê re digire. Yani qonaxa îro diyalogeke berfireh li ser me ferz dike ku berjewendiya Sûriyeyan di ser her tiştê re bigire. Em pêbendbûna xwe, girêdana xwe a bi peymana dehê adarê re dubare dikin. Ew bingehe ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk û ne navendî. Bi vîna zarokên wê, parastî, bi nirxên azadî û dadweriyê. Hevano, tenê bi çend gotina bîrin bîra we yani giringiya heştê kanûnê. Komên çekdar yên girêdayî heye Tahrir el Şam yani ê Heteşê. Roja 27 mijdara sala borî 2024 êrişê wilayetên İdlib û Helebê kiribûn. Ew komên çekdar ji rojavayê Helebê ber bê navendê ve bi lez û bez pêş ketibûn. Wan roja siyê mijdarê navenda Helebê bi dest xistibûn. Aynî koman dîsa siyê mijdarê aynî rojê navçeya Xan Şêxûnê kontrol kiribû. Bi vê yekê tevahiya parêziya Idlibê ketibû bin kontrola wan. Li wê derê nesekînî hemî bi pîlan
پر کس نهات کشتن شرجی چه نبود هزین شامی تفشون یعنی هزین اساد بخواه کشیابون تحریر الشام پنج کانونه باجار حمای کنترل کربون پیش راجی را گهادبون که وان باجار تلبیسه حمسه به دست خستیه والحاصل کلام تحریر الشام پیشتی کنترل کرنا حمسه روژا 8 کانون 2024 شام کنترل کرن پایتخت سوریه به ویاوی روخینا دسلاتاریا باسی هات ایلان کرن رژیما چند سالی بو رژیما 5 سالی زیاده تر بو لسر حکم بو 6 سالی هبو 6 سالان زیاده تر حکم آجود نه هوانو برپرسیاری ریوبریا خسر یه لامریکای دنوا خباتین دیپلماتیک دایه داخفه باسا تکیلیه خواهی آمریکای دیگه از دخوازم پارو بکم که چه آگاهی دایه سینم محمد که چه دبیجه درباره تکیلیان روژاوای کردستانی و آمریکای ده او دم بدم چه کنگره آمریکای هفدیتنان چه دیگه نونرا مجلس سوریه دموکراتیک مسئله یا واشنطن سینم محمد راگاند کو پرگالا ناوندی یا سوریه بسر ناکوه او به سدم شر نخوی سینم محمد بو میوانا بولتنا نیوروجه یا روداوی بحثا پیشهاتن داوی سوریه کر بحث هلوست آمریکای کر سینم اشکره کر کو اندامین کنگره آمریکای پشکریه ددن ستاتویا اوتونومی یانجی یا فدرالیه دیار کر کو آرمانجا کردان اوه سوریه به همو پیکاتین ره به هفپاری آوا بکن هیوین گلی سوریه بجیه بینن پرگالا ناوندی ته مانیا شر سینم شیاری دا کو اسرائیل لسر پرگالا ناوندی و ولیت بر به کارست ایوه ببه دبیجه لسوریه اف پرگالا ایرو یا هی نممکنه بمشه یعنی ابدا بسر ناکبه و شرکی نفخایی در بکبه پرگالا ناوندی اساسه تنه او دکاره آرامی و چاره سریه بینوی ولاتی سینه محمد درباره هفدیتنین خواهی این واشنطن ده زانین که گلک هفدیتنین و به اندام کنگره آمریکا را چه بونه پشکریه خواهیش بو هزین سوریه دموکراتیک قصده نشاندانه وان اندام کنگره پشکریه خواهیش بو ملت کرد نشاندانه اندام کنگره آمریکا پشکری ددن قصده گلی کرد او دبیجن قصده شرکی مزن لدیجی تروری کریه لوما حق مافیوی هیه که به خودی ستاتوی که اوتونوم یعنی جی ستاتوی نناوندی بونه به دست بخه پرانیا وان اندام کنگره پشکریه دیدن پرگالا نناوندی بونه حتی هنک جوان دبیجن پرگالا فدرالیش بو سوریه چاره سریه هری باشه امریکا نل دیجی اوتونومیه حتی نها توم بارک بو هوان امتنه گوه دیدن توم بارک اوی کو به پره هاتیه کرین یا جی هاتیه کریکرین لسرنا و دولتا ترکیه دخبته لسوریه لروجات ناوین تنه گوتنی وی درد که پیش داد چاپ منیه ده حال بکی لامریکای گلک اندام کنگره آمریکای هنه گلک اندام سنت کومه هنه آلیکاریه که تام دادن ملت کرد و قصده دادن روجاوای کردستانه امویه که جبیر نکن سینم محمد وکی دند بیجه پرانیا اندام کنگره پشکریه دادن پرگالا نناوندی یعنی امریکا نل دیجی اوتونومیه مخابن ایرو حکمته که یک رنگ درکتیه هوله ایریش علویان دیکه ایریش ملت درزی و خریستیانان دیکه ام وکی ریوبریا خسر مسده قصده ام آمادنه به حکمتا وگو هزره ببن آلیکار دا کو سوریه بر به آرامی واشتی و بچه جبو دیالوگا نشتمانی درفت امکان هیه لیدوی پیشی ایریش نسر پیکاتین وکی خریستیان درزی و علویان بسکنه حکمتا شامی سیاست خود و بگوهرینه به وی شکلی نابه پیش نیاز یاسه که برفرش اینها هیه در روژه ویده هوانو هناتی قبول کرن او پیش نیاز یاسه اگر وره قبول کرن امریکا پشکریه که تام دده روژاوای کردستانه و دده کردان افتشته که نویه از همه جوارا پیشکش بکم پیش نیاز یاسه که برفره یا پاراسن و سیاست در و یا امریکای شرط نو جبو داینا bütçe به هزین اولکاریه یعنی عراقی داتینه یعنی شرط کی داتینه پیشیا هزین عراقی دکیجان شرطان ده ام دکارن آلیکاری بدنوه اف شرط
şertên zehmetin. Êdî weke berê Amerîka alîkariyekî tam nada Iraqê. Tam berovacî alîkariyekî tam dide Qesedê û hêzên Peşmerge. Yani Bexda ji çav derxistiye. Di aynê demê de garantiyekî bihêz ji bo Kurdên Başûrê Kurdistanê, ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dabîn dike, nexşareya siberoja Washingtonê ya ji bo qeyrana Sûriyê diyar dike. Yani nexşare tê mana plansaziya çareseriya krîza li Sûriyê gav bi gav çawa were çareserkirin. Dibêjin nexşarê. Nexşarê jî gotinekî nûyê ketiye nava Kurdî hevanno yol haritası. Tamam. Yani plansazî. Ji Ewropê ve gav bi gav çi were kirin. Wextê tu plan dikî em dibêjin nexşarê. Çiqas rast e nizanim. Ez bim dibêjim plansazî. Gotina plan xweş e. Çi mane be? Nexşe pir neketiye serê min. Gotina nexşe neketiye serê min. Hevanno. Tam wateya xerîte jî nade. Nizanim. Ez bim gotina xerîte bikartînim. Nizanim bi min xweş naye gotina nexşe. İja nexşeya me terê nake, îja me aniya rê jî pêva kiriye, nexşa rê. Êdî hatî. Di pêşniyaz yasayê de bi zelalî tê gotin ku divê Qesedê bimîne. Bibe beşekî ji her çar beşek ji çarçoveya siyasî ya siberoja Sûriyê. Pêşniyazda yasaya ku beşekê ji pakêta salane ya terxankirina bütçeya Amerîkayê ya ji bo karûbarên parastinê, sînorên tund datîne pêşiya şêwaza bikaranîna alîkariyên Amerîka ji bo Bexdayê. Yani şertên pir tund, dijwar, şertên giran datîne pêşiya Bexdayê ji bo alîkariyê. Li hember vê yekê parêzbendiyekî eşkere ji bo hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê datîne, teqezî li ser berdewamiya alîkariyên ji bo Qesedê dike. Gotina parêzbendî hate femkirin vê derê? Dokunulmazlık. İmmünite. Dokunulmazlık hinek dibêjin parêzbendiyekî eşkere ji bo hêzên Pêşmerge datîne. Mesela zorê dide ser hêzên Bexdayê ku qarişê Pêşmerge nebe. Parêzbendî ew e. Parêzbendî ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî divê hebe. Dewleta Tirkiye divê qarişê hêzên Qesedê nebe. Ew jî divê çarçovê de merû bikaribe dayne. Parêzbendî. Gotinê xweş e. Ket serê min mesela gotina parêzbendî xweş e. Ji ew ê xweştir e. Hevalê me çi bikardanîn ji bo dokunulmazlık? Destnedanê. Wekîlê me yê li Tirkiyeyê meclîsê mafê wan ê destnedanê heye. Qet neket serê min. Destê xwe nedî çi? Mesela şaş tê femkirin. Dest nedê. Mafê destnedanê. İmmünite. Nexweş e. Ama parêzbendî heye, tu bendekî datîn tu parêzî, mafê wê parêzbendî heye. Ew gotin xweştir e yani. Nizanim ez vê derê nikarim biryarekî bidim. Hevanno serhildanek piçûk çêbiye li nava gundekî. Ama ev serhildan ji çi re dikare çarebîne nizanim. Serhildanekî piçûk e. Xwazî mezin biye. Elektrîka gund hatiye birîn, milletê me serî rakiriye. Di nava gund de çûne serî rakirine ama haya dewletê wê çawa jî hebe. Gundî hemî serî rakin çi, serî ranekin çi. Yani ew ê dengê xwe bigînin ku derê. Dê qet nebe dîsa jî helwestekî ye. Mirov helwesta xwe nîşan bide. Ew xweş e. Ew mesela ew ê heye wextê İbrahîm pêxember di nava Şewatê de ye, di nava Agir de ye, çûçikekî diçe bi nîkilê xwe her carê hinkî av digire tîne davêje ser wî agirê. Îja yek jê dipirse dibêje ya tu bi vî ava nava nîkilê xwe de tu çawa bînî vî agirê ew xwesa mezin bi tê mirinî? Divê min mesele ne temrandina agirekî, mesela me helwest e. Divê were zanîn ez kîjan cî dikirim. Li ku derê cî dikirim. Yani mirov helwesta xwe nîşan bide. Yani vê derê ev ji bo hevalê me rojnameger jî derbas dibe.
canan em bi tena serê xwe bi îmkanên xwe em nikarin tiştekî biguherînin. Lê qet nebe ciyê ku em lê disekinin em helbesta xwe nîşan bidin. Mesela divê pêvajoyê de jî ew xwasa kêmasî hene, xeta hene, dewleta Tirkiye heye, ê serê xwe tewînin hene, ê serê xwe radikin hene, ê helbest mesele. Mirov dibe li hember dîrokê, li hember milletê xwe tekna xwe ya rast nîşan bide. Sibê du sibe derewîn dernekeve, sibê du sibe yaxcî dernekeve, sibê du sibe dibe du wextê vegeriyê telpiş xwe nêrî dibe te zerar nedabe milletê xwe û dîroka xwe. Mühim e nebêjin nemîhîm e. Mühîm e vê derê em xîtabê bi 100 hezaran însanan dikin. Di nava salekî de 8 milyon însan li me temaşe kiriye. Em bandorê li însanan dikin. Çima helbesta me ne netewî be? Çima tavrê me, sekna me ne li gor menfaetê milletê me be? Çima? Elbet wê wisa be. Di vê derê de em ê behsa dîrokê bikin, em ê behsa felsefê bikin, em ê zanîna xwe pêş bixin. Li gorî zanîna xwe elbet. Em nikarin tiştê nizanin bînin li xwe bar bikin. Ha yek ji taybetmendiya min ew e nizanim rol bikim hevan me. Ez ancak çi me ew im. Çiwa daxivim ew im. Zanîna me çi be ew qas. Tiştekî nizanibim dibêjim nizanim. Tiştekî bizanibim dibêjim ew qas dizanim. Çarçova xwe beyan dikim. Ez şeffafim. Ji xwe însanekî nikare xwe veşêre. Yek ji taybetmendiyên van dîmenan, van vîdyoan ew e mirov nikare xwe veşêre. Rastiya mirovan çi be ew e. Li parêzgeha Rûhayê Bakurê Kurdistanê ji ber ku demekî dirêj elektrîk hate birîn, gundiyên wê derê nerazîbûn nîşandan, rabûn ser xwe, şêniyê gundê Kîsasê yê Rûhayê şeva borî li meydana gund li hev civiyan ji bo protestkirina rewşê nava xwe de agir pêxistin, protesto kirin rewşê. Welatî dibêjin demekî dirêjê elektrîka wan tune ye, divê zivistanê de ew nikarin xwe germ jî bikin. Pêdiviyên xwe yên bingehîn nikarin bînin cih. Ê li wan dera dar û ber jî tune ye, daristan jî hemî hatine talan kirin. Gundiyan ji vê rewşê şîrketa elektrîkê ya Dedaşê berpirsiyar girtin. Welatiyan her wiha xwestin ku pirsgirêka wan were çareserkirin, heta ku daxwaza wan were bi cîhanên ew ê çalakî xwe bidomînin, dibêjin. Yani rewş bi vî şeklî hevan no. Hevan no ez kirin cardin ji we bixwazim, ji we rica bikim bibin abone. Pir zehmet e gelo. Mesela anha em dibin 28,000 euro. Eger hûn hinekî destê xwe lez bigirin, hinek daha cehd bikin, îro em ê bibin 28,000. Mehekî din em ê zêdetir hevala hûgirê xwe dûra xwe kom bikin. Hûn ê bibêjin çima mühîm e? Mühîm e em rastiyan dibêjin. Madem em rastiyan dibêjin, bila tenê ev rastî negêjin berdestê girseyeke sînor kirî. Bila bigêje berdestê her kesî. Bila dengê me di nava malbatên Kurdan de olam bide, deng vede, çiqas xweş e, çima nebe? Hevan ez xatir ji we dixwazim bi destûra we her hebin. Wextê ku hûn bûn abone, hevalên ku îmkanên wan hene, bila bibin endam jî pir kêfxweş dibim. Parêzbendî peyva durist e. Ew li ser mesela bendenîz, benda te me li ser wan jî muheqeq fikrê we hene, ama ez aniha çawa biçim bibînim, yani bi sedan peyamê we hene, di nava ew xwesa mesaj û peyaman de ez çawa biçim bibînim? Ji bo wî hûn li min biborin, hûn binivîsînin fikrê xwe, gotinên xweş bûn. Hevalê ku nizan ez behsa çi dikim ê nû tevlî bernameyê bûne, eger hûn biçin destpêkê de temaşekin werin, hûn ê zanibin ez behsa çi dikim. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan na.